Rojbaş zarokên xweşik, rojbaş zarokên şêrîn, ev dem û hemî demên we xweş be. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik hûn dizanin vê heftiyê li kur in? Vê heftiyê em hatine bajarê Rimêlan, navenda Aram Dîkran ya hunerê. Gulberoj îro mêvanê navenda hunerê ya Aram Dîkran e. Gelo hûn jî ji hunerê hez dikin, ji şano, govend û dîlan. Ka werin em bi hev re derbas bibin û meyze bikin bê ev zarokên xweşik û şêrîn çawa perwerdeya hunerê dibînin. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Mihemed. Mihemed. Mihemed emrê te çiqas e? Neh. Tu neh salî ye Mihemed çi lawikekî şêrîn. Mihemed ev çiqas te tu fêrî tembûrê dibe? Salek. Salekî te tu fêr dibe? Salekê cem Ustaz Mehmûd bû û salekê cem Ustaz Orhan. Lê tembûra te ne mezin e. Belê. Hê gava tu lê dixê te aciziya jê nake. No. Temam te got ev du salê te tu fêrî tembûrê dibe ne lê qut qut î ne yani tu jê qut bûbû ne? Temam. Tu zanî strana û tembûrê bi hev re lêxê. A. Aferim ji te re. Hûn çend heb yê ku li tembûrê dixin? Gelek. Yanî? Encam bes gelek in. Yanî dehek hene. Dehekî ku fêrî tembûrê dibin. A. Her bijî. Ka tu yê ji min re stranekê lêxi û ez ê zarok hemî te temaşe bikim bê tembûrê çawa lê dixin. Belê. Ez Kurdistanê mûka cîhanê cihê mêranî şehrê giranê taliya jînê warê hebûnê li hêviya we me rojê bertîlê. Xwedan serok û ala partî me hemû bedrol û zêr û zevî me heyfa mezlûm û kemal xeyrî me leşkerê rojê berxwedana me berxwedana me. Her bijî her bijî. Tu çiqasî ma heyanî ku te ev stran tu fêr bû te ser tembûrê lê xist? Îsal Mehmûd da me. Min du roja heta ez fêr bûm. Tu du roja fêr bû her bijî ji te re. Yanî niha her du roja tu dikarî stranekî xweş lêxê ne? Temam her bijî saet xweş. Saet xweştir. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Orîvan. Orîvan. Orîvan navê te çi xweş e. Tu wata navê xwe nas dikî? Na. Çima tu wata navê xwe nas nakî? Nizam. Te qet nepirsiye ji dayika xwe wata navê min çi ye? No. Vê carê ji dayika xwe pirs bik ne? Tamam. Orîvan emrê te çi qas e? 13. 13 salî. Orîvan tu jî di nav zaroka de di grûpê de bû ne? A. Di grûpa muzîkê de bû. Ez dibê qey ya muzîkê de bû ne? Erê. Ev çiqas te tê grûpa muzîkê? Yani salek, du sal. Saleke. Saleke te çêbûye? A. Tu ji ku derê ye? Efrînê. Tu ji Efrînê ye. Lê devokiya te bûye wek xelkê Rimêlan ne? Erê. Tu çawa tu ji zaroka yan? Ez dixwazim fêr bim bes tênim. Hê? Min got ez dixwazim fêr bim zimanê vir jî û zimanê Efrînê ya Her jî. bijî Efrem ya Eferim yani tu dixwazî her du devokan fêr bibê ne? Erê. Tamam her bijî wilo biparêz. Orîva Orîvan ne? Erê. Orîvan di roj di heftiyê de çend cara tê prova? Du cara. Du cara tê prova. Di dema tê prova saet çend tê, çend saeta hûn dimînin? Ez saet neh radibim, kincê xwe li xwe dikim, saet 9:05 deqe ez têm, deh dest pê dibe. Deh dest pê dike ne? Erê. Tamam. Di navê grûpa te çi ye Orîvan? Bes ez perwerde dibim. Yani tu tevlê grûpê nebûye ne? Tamam. Dengê te xweş e. Erê. Hûn çend kes fêr dibin bi hev re? Hejmara we çiqas e? Ez sê grûp hene, grûpa ya zaroka ya ya biçûçik û ya orte heye û ya ya mezin hene. Tu jî di a ortê de ye ne? Tamam hûn çend kes in? Wala. Ya grûpa orte em deh in û ya grûpa ya zaroka biçûçik ew heşt in. Heşt kes in û jî deh in ne? Erê. Hûn deh hebe ji zîrek in wilo? Erê. Hûn hemî tembûrê di baş in? Hûn çend strana fêr bûne ser tembûrê lêxin? Wele ev îro jî me bir ev dibêje deh. Dibêje deh stranê we Erê. çê dibin ne? Ji nav wan strana çi stran in? Stran bes ez lê dixim ez fêr nabim xwe bikim. He yanî tu bes muzîkayê fêr dibê ne? Erê. Dengê te te got xweş e tu yê çi stranê ji me re bêjî? Ya dibêjin Efrîn hato. Efrîn hat ji ber ku tu Efrînî ye tu yê stranekê ser Efrîn ji me re bêjê ne? Erê. Her bijî ka bêj. Efrîn hat û xume xweş e Her yê sor û qal û qirş e Efrîn hat û xume xweş e Her yê sor û qal û qirş e Xeber hatî ji yara min da Divên yara te nexweş e. Xeber hatî ji yara min da Divên yara te nexweş e. Yarê ez ê xwe bi te gînim Ger ez nemrim sal bimînim Yarê ez ê xwe bi te gînim Ger ez nemrim sal bimînim Nav te kirî gula salê Ger ez nemirim xwîn şêrînim Nav te kirî gula salê Ger ez nemirim xwîn şêrînim. Her bijî deng Deng xweş, dengê te her hebê. Em ê bi hev re vegerin Efrîn, ne? Erê. Dema em vegerin Efrîn û em bibin ku derê? Tê em bigerînê. Erê. Tê em bibê ku derê? Ez te bim hedîqê, ez te bim seyranê, em ê xarinê çêkin tê bixwe. Tê seyranê em bibê ku derê? Seyran walla ez nizanim ez Efrînê ez yek salî bûm ez nizanim. Ha yanî dema derket gelkî piçîçik bû ne? Lê mesela diya te behsa Efrîn dikê. Erê behsa dike divê ez ê rojan biftilin divê em ê bi hevarê xwe li biftilin. Erê her bijî ji te re em ê bi hev re jî vegerin ne? Erê. Tamam. Saet xweş. Saet xweş. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Argêş. Argêş. Argêş navê te çi xweş e. Emrê te çi qas e? 12. 12 salî. Argêş kêv navê wilo xweş li te kiriye? Amêm. Amê te wele mamê te? Her du. Her du. Ser navê kê li te kiriye ev navê xweş? Hevalê kadro. Hevalê kadro. Çi hevalê kadro hez dike? Gelekî gelekî gelekî. Gelekî. Ew jî gelekî ji te hez dikin. Ha te guhdar dikin, Erê. te dibînin, te temaşe dikin, ew jî ji te hez dikin. Ne? Ergêş niha em li ber deriyê çandê rûniştîne. Navê navenda we çi ye? Aram Dîkran. Aram Dîkran. Tu wan Aram Dîkran nas dikê? A. Stranî nas dikê çi ne? Stranî bîran çûn. Bîra te çûne bes tu jê hez dikê ne? Dema tu dengekî guhdar bikî tu zanê ev ê Aram Dîkran e ne? Aferin. Tu li vir fêrî çi dibê? Strana strana be bes tembûr ew jî ne bes ez ez neketime di wate. Ha yanî tembûr jî heye lê tu neketiye beşê tembûrê tu tenê strana dibêjê ne? Dengê te xweş e? Erê. Tu di hefteyê çend saeta perwerda strana dibînî? Du roj. Tu du roja dibînî, rojê tu du saeta dibînî ne? Mamosta te kî ya strana didê te? Ya tembûrê? Eh ya tembûrê kî ye? Xunav. Û a strana? Ya strana ew jî. Ew jî Xunav e. Tamam. Mamosta Xunav çi stran dayê te? Te got ez ê ji wir stranekê jî bêjim ne? Ez wê bêjim. Ser kêfa te tu çi stranê hez dikê bêj. De dûra be merivano Hey meyvanê bi nav û deng De dûra be merivano Hey merivanê bi nav û deng Çiqasî bi nav û dengî Ewqasî serbilindî. Çiqasî bi nav û dengî. Ew qasî serê bilindî. Serê cîlo çarçella. Benda te me heyze giro. Serê cîlo çarçella. Benda te me heyze giro. Baranek hûr hûr barî. Merivanên şehîd ketî. Baranek hûr hûr barî. Merivanên şehîd ketî. Her bijî. Dengê te gelekî xweş e. Dengê dengê kesî ji malbata te xweş e yan ê te tenê xweş e? Ê malbatan xweş e. Dengê kê ji wan xweş e? Hê? Dengê kê ji wan xweş e? Dayika min. Dayika te deng dengê gelekî xweş e. Çi stran dayika te strana te fêrî yanî strana dikê? A. Çi stran fêrî te kiriye? Gelek stran. Meselen tu dayika xwe çawa bi hev re fêrî strana dibin? Bi hev re distrên? A. Çi stranê bi hev re dibêjin? Strana tu bêjim? Ka bêj. Tu zikilê ser ava ye, av lê dinya mala ye. Tu zikilê ser ava ye, av lê dinya mala ye. Pîr nexweş e bela ye, tu zik dermanê dila ye. Pîr nexweş e bela ye, tu zik dermanê dila ye. Baranê reşe reşe, pîr nexweş e zax vêşe. Baranê reşe reşe, pîr nexweş e zax vêşe. Tu zik dev de biguvêşe, tu zik dermanê dilêşe. Tu zik dev de biguvêşe, tu zik dermanê dilêşe. Pîrê rabû ser piya, gazî kiriye gundiya. Pîrê rabû ser piya, gazî kiriye gundiya. Emaneta tûzikê tûzik heyata hemiya. Emaneta tûzikê tûzik heyata hemiya. Keçik çûne tûzikê, xortan çûne mendikê. Dest avêtin tûzikê, avê avête nav dikê. Dest avêtin tûzikê, avê avête nav dikê. Her bijî argê saeta te xweş. Tu mezin bibê tu bibê dengbêjekî xurt ne? Pir baş. Her bijî saet xweş. Ya te xweştir. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Lavîn. Lavîn. Gulîkê te çi xweşik in Lavîn? Kî wilo gulîkê te xweşik çêkirine? Dayika min. Dayika te. Lavîn dizanê ku ev gul û ev berbiskê te dayîne ser pora xwe dişibin hev. Rastî? Erê. Dizanê ku ev çi reng in ê ku te xistine ber pora xwe de? Çi reng? Zehrî ne û çi ne? Spî ne? Spî. Erê. Û portoqalî. Portoqalî. Lavîn îro ez hatime navenda we. Ne? Tu di kîjan komê de yê? Komê berfaçiya ya muzîkê ya şano. Berfaçiya a muzîkê û a şano. Tu di şano de yê jî? Tu di muzîkê de yê jî. Eferim ji te re. Ew qas jî hatiye. Gelekî. Tu di Xoş xwe ba were Lavîn. Lavîn tu di muzîkê de fêrî çi dibê? Fêrî strana dibim. Stran û çi? Stran û alet musîqa. Erê wek çi aletê, çi amûrê tu fêr dibê? Ez fêrî keman dibim. Fêrî kemanê dibê. Ji mamosta xwe yê kemanê hez dikê? Gelekî. Gelekî. Mamosta te yê kemanê dersa yekemîn da te tê bîra te çi bû? Tê bîra min. Çi bû, çi stran bû? Ya ya baranê. Ka baranê çi digot, çi stran bû? Baran. Hafiz kirine? Ka ji min bê. Baranê guje guje baranê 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 min dê guje baranê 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 guje guje baranê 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 min dê guje baranê baranê. Aferin. Dengê te gelekî xweş e Lavîn. Lavîn ez ê pirseke ji te bikim. Te got ez dersê kemanê fêr dibim ne? Mamosta te çi strana yekemîn a kemanê da te? Yanî ser kemanê tilêxê. Ser sol û fa û mî. Erê mamosteya te mesela muzîkek da te yan stran da te? Muzîk. Muzîk da te. Te notê wê ezber kirine mesela la, sol, fa te hafiz kirine? Min hafiz kirine. Ka bêj. Sol, fa, mî, rê, la û do. Ka ji min stranekê jî bêj, stranek wilo xweş tu jê hez dike. Em zarokê Kurdistanên zimanê xwe dixwînin Em zarokê Kurdistanên zimanê xwe dixwînin Navê Kurdistana xwe li ser dilê nexşînin Navê Kurdistana xwe li ser dilê nexşînin Zimanê me şêrîn e kurmancî û soranî ye Zimanê me şêrîn e, kurmancî û soranî ye, Kerhorî û zazankî, lorî û ewramî ye, Kerhorî û zazankî, lorî û ewramî ye. Zimanê me heta bî. Her bijî, eferim ji te re. Kî bi strana xweş daye te? Mamosta me. Mamosta te da te. Tu ji navendê hez dikê? Gelekî. Meselen dema tu tê navendê tu kêfxweş e. Di heftiyê çend roja tê? Heftiyê çar roja. Çar roja tê. Dema ders dest pê dike te aciz dibe aciz nabe? No. Kêfa te jêr tê ne? Her bijî saet xweş Lavîn. Ya te jî xweştir. Lavîn dawî ka bêj zaroka. Tu mezin bibê tu dixwazê bibê çi xeyalê te çi ne? Ez ê bibim bijîşk. Tu dê bibê bijîşk? Tu yê bibê bijîşk? Her bijîşk te re. Bijîşk lê milê te yê hunerî. Lê di hunerê de meselen tu dixwazî kemanê di xwe tu bibê. Her bijî saet xweş. Ya te jî xweş tê. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Sîsar. Sîsar. Sîsar tu zanî ku navê te gelekî xerîb e? Çi wata Sîsar e? Siyê sar e. Yani siya sar ne? Erê. Tamam Sîsar tu ji ku derê ye? Ji Efrînê me, ji navçeya Cindirêsê, ji gundê Çûlaqa. Oo her bijî ji te re. Lê ema anha tu li Rimêlan rûdinê ne? Erê. Tamam. Sîsar tu jî di nav zaroka de min nerî tu di nav grûpê muzîkê de bû. Erê. Tu di nav grûpê muzîkê de çi di yanî çi dikê? Yanî amûr lê didê yan jî dengbêjî? Strana strana dibêjim û dengbêjiyê jî dibêjim. Dengbêjiyê dibêjê. Sîsar tu dengbêjiyê taybet hez dikê yan meselen? Na ez dengbêjiyê hez dikim. Yanî tu dixwazê her tim dengbêjî bêjê ne? Erê. Tu ji me re dengbêjiyekê xweş bêjê? Erê. Ka ji me re bêj. Ay delal ay delal Were delal min ti diyara diyarê zemînem Taveke ketî qirêj daxa şewitî gulê baxê mam delal rengînem Tîrêja xwe birde welatê boza we welatê culê beriya bavê bozînem Qasîda xelkê rê bilwerçînim. Qasîda min û xelkê dilan çile mibarika havîna. Birûskê berfê pişkê baranê herêkîna bayê xerbînim. Xwezî û mirazê nej dila bila ji axa goran re bimînay. More dila lawiko çiya sare ji berfê re. Zozan xweşe ji kêfê re qirişda xweşe goçeriyê re. Xwezî û mirazê nej dila bila ji axa goran re bimînay. Delalay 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 delal. Her bijî eferim ji te re. Sîsar di dema di dengbêjî dibêjî kesek te fêr dike yan tu ji ber xwe diçê fêr dibê? Bavê min pir fêr dike yan malbata min hemû huner huner hunerê de ne. Erê. Xwişka min her du di peymangehê de dixwînin ya Hîlala Zêrîn. O her bijî. Û birayê min jî dibêje û bavê min bavê min jî yanî di hunerê de ye. Yanî hûn malbatek di nav hunerê de ne ne? Temam dema tu dengbêjî dibêjê Tu meraq dikî tu herê çîroka wê nas kê û. Erê ez pir meraq dikim çîrokê wê nas kim. Yanî tu lêkolîn dikî. Erê. Her bijî ji te re. Te çi dengbêjî guhdar kir? Li çîroka yê vegerine. Erê rast e. Dengbêjê Kurd gelekî di kî guhdar dike? Hozan Aydire guhdar dikim. Erê. Kî jî? Yê Efrînê pir guhdar dikim. Meselen Şakiro tu guhdar dike? Her bijî ji te re. Saet xweş Sîsar. Sax be. Belê zarokên xweşik, zarokên şêrîn me demekî gelekî xweş bi van kulîlkan re derbas kir li navenda Aram Dîkran. Lê beriya ku em xatirê xwe ji zaroka bixwazin em ê bi hev re çi bêjin? Stran! Wê zarok bi hev re stranekê bêjin. Ka werin em bi hev re li strana wan guhdar bikin. Welatê me Kurda serhildan e. Gelê Kurdistanê wê tev azad be. Xelkê Kurdî şerfa jîr û zana be. Lêxin rano lêxin ala sor bilind e. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Lêxin rano lêxin ala sor bilind e. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Çiqas xweş û rind e. Ev e dinya bê Kurdistan fanî ye. Îro şerê dijî neçarî ye. Rabin Kurdo tişt li ser me barî ye. Derdê Kurda xemên gelek salî ye. Lêxin rano lêxin ala sor bilind e. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Lêxin rano lêxin ala sor bilind e. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Çiqas xweş û rind e. Bes ev dilbirîna hezar salan. Xwîna gulgul sor bûye gulîstan. Rabin Kurdo mertalê me yek bûye. Riya azadiyê gerîlatî ye. Lêxin rano lêxin ala sor bilind e. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Lêxin rano lêxin ala sor bilind e. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Çiqas xweş û rind e. Her bijî. Ka hemû bi hev re xatirê xwe zarokan bixwazin. Xatirê we.